بانگوازیەکە مرۆڤاهی و ئەخلاقی ji nivîskareke Kurd têde daxwaziyê ji hemû çekdarên ser bi peyedê ve dike da ku cihê mayînên xwe yên li Efrînê çandî û nexşeya wan ji xelkê Efrînê re eşkere bike. Ji ber ku tenê qurbaniyên wan mayînên çandî welatiyên Efrînê ne. Nivîskarê siyasî û karîkatûristê Kurd Înayat Dîko bang lê kadroyên Kurd dike yên ku qaşo bi navê Pirsa Kurd û Kurdistanê û hezkiriyên kurdayetiyê di nav arêzên YPJ û YPK û Qesedê de kar dikin, ew ên diruşm û sloganên kurdayetiyê bilind dikin û mîna manşetên mezin û giran berz dikin ku bi awayekî bilez hawara Kurdaxê biçin û nexşe û topografiya mayînên xwe yên çandiyê li navçeyên Efrînê yên ku heta niha di nava mal û tax û gund û darên zeytûnê Efrînê de rojana nêvçîra canê Kurdan dike diyar bike. Her rojek derbas dibe Kurdax canê Kurdekî ji dest dide. Em bihêvîne hûn alîkariya xelk û miletê Efrînê li Kurdax bikin û hûn nexşe û topografiya fişaretiyê û ji herkiriyê û mînerêşkiriyê dibin cengê zarok û dayikên me de eşkere bikin. Eger armanca we ji çandina van mayîna û bilavkirina tirs û mirina reş û kuştina Tirkan û cendirmeyên wê be, baş bizanbin 9.9 yên ku têne kuştin û qurbaniyên wan mayînan Kurd in. Bi xêra çandina mayînên we û bombeyên we serhildan û berxwedana ser demê bû tawana ser demê derheqê miletê Efrînê de.